Noka ve çi lê bikem? Eve çi lê bikem noka? Sahke kag mehdi. Eva huriyatiya mona sahke sahke me dewlike ha. Kuke ha. Ha. A wisa ye? Wisa dirist e. Dirist e? Kuşma dirist e. Ez evro li gundê Berçî malka birinca çêdikim. Rast e ez gelek lê nizanim lê bi harîkariya hevalên min ez hêdî hêdî fêr dibim. Birinc çandin li gundê Berçî ji bav û bapîrên wan bo maye ve ku zêdetirî 25 sala êkem car e ev sala birinc biçînin. Bi egerê rêja zor ya baran barînê. Li vêrê durist e ev wisa çêkem? Hema wisa? Cotyarên gundê Berçîne li devera Amêdiyê. Berheviya dikin ji bo durustkirina malkên birincê bo çandina birincê kurdî li zeviyên çemê gundî. Hemî rojê xelkê gundî harîkariya hevdu dikin û hemî bi hev re kar li zeviya malbatekî dikin. Teqrîben nêzîkî 25 sal e em ev birinc vî çemî ne hatiye kirin. Ev sal elhemdulillah baran zor bûn birinc vî çemî hate kirin û ev pîremêre hemî dan emir ev hatîn harîkariya me dikin da nîşa me bidin em jî da fêl wekî wan fêl bibin ewan berî nik hev şûre gelekê kirî li vî çemî de Û em me dilê Xwedê hez ket birincî rîtî kurdî dibêjinê em biçînîn bo xwarinê û fayde jî dikin bo firotinê jî. Çandina birincê kurdî sê bo çar mehan dikêşît. Li destpêka heyva pênc dihête çandin û li dimayîka heyva nuhê dihête dûrîn. Pîremêr û dan'emrên gundî çandinê nîşa genc û lawên deverê didan. Mam Ebdullah bi gotina strana palpiştiya wan diket da ku berdewam karê xwe bikin û ew dilxweş e bi dubara çandina birincî li gundê wan. Piştî ku baraneka zor hatî ev sal e. Sola keyfa me hat me xwe bi birinc vekiri. Ev bi birinc em dêkeyn onayê Xwedê. Dêkeyn û em gelek û gelek horî koriyê ku du jî dikeyn. Eve du zevîl ber, sibehê diçin duyê dîl ber, wekî em gundiyê têk. Em çi cara nahêlîn ku kesanek mebtela bîtin ku mehtil bîtin. Daîmen me em horî koriyê ku du dikeyn. Rêveberiya Hoba Çandinê li Nehya Dêrelok, rijdin ji bo her harîkariyekê bo cotyarên deverê û kîmyayî dabeş dikin bi ser wan cotyarên ku birinc çandî. Helbet ev gundê hîn dibînin berçî ev rûkem vêrê amade bûyî, ev e çend sal e birinc nekiriye, ji ber nebûna avê yanî hişkesaliyê ava kêm bî têra zeviyê wan nekir. Eger ne gundê dî ev ê av heye û cûyê wan yê boş salane gelê birincî dikin. Ev sala me Peynê kîmyayê ser dabeş kirî teb'an bes bû birincî wek wek harîkayek û wek piştevaniyey jî ku da xelk berê xwe bide tevê çendê û. Salane li sinûrê parêzgeha Duhokê nîzîkî 15,000 donimên birincên kurdî dihêne çandin. Li gundê Berçî bo sala 2019 zêdetirî 110 zeviyan dikene birincê kurdî ku dikete nêzîkî 60 donimên erdî. Mehdî Ferec Rûdaw, Gundê Berçî, Qeza Amêdî.